Carekê ji nav cara rehmel dê bavê guhdara. Carekê bizinek hebû li halê xwe li çolê jiyan dikir. Bizin jî avis bû. Bizin avis bû rabû bizinê got Xwedê çîlîkê min ê werên ez ê ram ji xwe re kuncekê çêkim ez ê kuncekê ava kim qene çîlîkê min werên çîlîkê min bikevine tê de. Halê xwe çolê bû. Bizinê jî rabû kunceke xwe çêkir û serê wê na girt û derî li ber da û şebake li ber da û û qirş û pûş kirine dizikê kunca xwe da û xwe ne kunca min germ bê. Kunca xwe hazir kir û di kunca xwe de rûnişt. Rabû piştî heftîkekê duh roja rabû bizinê za. Bizinê za rabû xwedê sê kehrik danê da. Nebe kehrika kere çi? Şengî, Şengî û Qericengî. Erê xwedê. Navê yekê kire Şengê, navê kehrikekê. Navê yekê kira Pengê, navê yekê kira Qalican. Ah! Vêca maka wana çû çolê. Diçû geya dixwar, diçû çêrê û li çolê dima heta dinya dibû ber merxebê û dihate malê. Dihate malê û dihate ber derî dibakire kehrikê xwe. Digot şenga min, penga min, qalûcenga min, derî li diya xwe vekên, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana. Û derî ji maka xwe re divekirin û hat diket ser şîrê ca xwe de. Ah! Tê şîrê ca xwe dixwarin û ew ca xwe diketine mal de ew maka xwe. Û ca wana cihê wa danî û diketine nav cihê xwe de û ca wa dirûnişt wa re ji we re çîroka du heta xew ve çûn dirazihan û ca wa dinixumandin û kehreba tefand û ew jê dirazihan. Roja dî dîsa çû çolê. Dîsa çû çolê, çû je çû geya dixwar, çolê dima, çû çêrê dima heta li ber merxebkê dîsa dihate malê, dîsa wilo bakira çîrîkê xwe. Çenga min, penga min, qarûcenga min, derî diya xwe vekên, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana. Û dîsa wilo derketin û şîrê ciya xwe dixwarin, diketina mal de û mama wa dîsa dirazandin ciya wana. Heta rojekê çima gurekî ew nedîtin. Gurekî nehîte bû, gurekî reş bû. Gur rabû dîtin çawa cawa tê ber derî û dibakê wana û kehrek de kevne derve û şîrê ca xwe dixwin kevne mala. Gur har û dora wa çû hat got Xwedê ew kehrkê ha ez ê wakime zikê xwe de goştê wana xweş e. Erê. Rabû rojekê xwe li wa kire diz. Xwe kire nav dara der û dar dane ber çavê xwe û qene cawa min nebînê û meyzan saetê meyzan kengî cawa ji mal derkevê û û kengî tê malê û qene ez werim ez kehrka bixwim. Rabû rojekê mama wana cawa ji mal derket û çû çêrê, rûyê çîrîkê xwe maç kir, kehrkê ketine mal de çîrîkê wê na û gur hate ber derî, gur hate ber derî got şenga min, penga min, qal û cenga min, derî diya xwe vekin, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana, hohohohoho gur wilo kir. Rabû hersê hatine ber derî hevdu meyzan kir got ev ca me ye, ev ne ca me ye, ev ca me ye, ev ne ca me ye. Rabû qal cengê got ev ne dengê ca min e, got dengê ca min ne halo e, dengê ca min ji halo xweştir e. Rabû got welam derî ji te re navekin, got dengê ca me ne halo e. Rabû gir çi kir. Gur rabû çû. Çû kete nav mezreekê de avê hêka difiroşin, avê goşt difiroşin û şîr difiroşin û hingiv tiştê halo. Hebû elbek hingiv anî, ew elbe hingiv hemû xwar û dengê xwe wekê cawa lê kir, got, got, got dengê xwe wekê cawa lê kir heta dengê wê û maka maka wana ca wana weke hevdû lê hat. Rabû dîsa hate ber derî, ber deriyê keherka. Dîsa bakir got şenga min, penga min, qal û cenga min, derî ca xwe vekin, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana. Dîsa rabû pengê got ca min e, şengê got wela ev ne ca min e û li hevdu mişêwret bûn kehrka. Rabû qalîcangê got, got mane ca min çi gotibû ma? Got çi gotibû? Çi gotibû? Erê? Erê? Erê wala rast a. A goma mama gotiya, ciya me gotiya, wextê ku ez hatim, wextê ku min lê ketine şikê ne ez im derî jê rê nevekin, bêje ka lingê xwe naşimeke. Wextê lingê wê spî bê û lingê wê paqij bê ew ez im. Wextê ku lingê lingê wî bêhemrês bê, bi reş bê, nênokî dirêj bin, qirêj nav dibê, zanibin ew na gur e. Rabû pengê ku ka lingê xwe naşî meka yadê ka ka tu yî a no. Got hevaya keça min. Hevaya lingê min e ha rabû ling gur lingê xwe kire bin derî de halo lingê meyzandin. Lingê gur reş bû û nênokî dirêj bûn û qirêj bin de bû û bêhemrês bû. Rabû çûn darek anîn. Êdîka qelis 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 hatine ber lingê gur û gur pelaq ew dar lingê gur dan. Gur bû kazkaza wîna, bû kazkaza wîna, bû kûzkûza wîna û baz da. Baz da çolê de çû, rabû çû giha ser kanîkê û lingê xwe rabû kirine nav avê da. Û lingê xwe rabû taze firkandin, taze şiştin û sabûnê, bi lodenînê, bi şampoa, nênokê xwe qusandin û çû hinek ard anî, ard jî lingê xwe da, lingê xwe spî kir, lingê wî jî paqij bû, keyê ciya wî lê hat, keyê bizinê lê hat, maka wan e. Dîsa hate ber derî. Dîsa wa kir got şengamên, pengamên, qalûcengamên, derî diya xwe vekên, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana. Rabû şengê got ka lingê xwe naşî meka. Rabû lingê xwe halo kire binda, halo mîzan. Lingê wî paqij bû, spî bû, nenûkî ne dirêj bûn. Rabû her sê keherka got Xwedê bi ca me ya. Rabû derî vekirin. Derî vekirin meza ew ew bênamûsê gur e. Eh. Û gur kete ser pişta her sê gade rabû her sê kirine zikê xwe de daqurpandin û zimanê xwe ûlo alîst û û derî hişte vekirî û gur çû. Gur çû rabû ber malxebkî cawana hat. Cawana hat, hat kêfa guhaniyê tijî şîr in, bi rê de digot hazê herim keherkê min keherkê min birçîn in hazê şîr dima wana. Hat giha ber derî got şengamên, pengamên, qalûçengamên, derî li ca xwe vekên, şîr hatiye ber guhana, geya hatiye ber dinana. Kes nehat. Carekê ba kir, du cara, sê cara, çar cara. Kes nehat. Rabû har û meyzan destê xwe da derî mizefa derî vekiriye. Kete mal de meyzan kartkê ned mal de ne. Çû bin nav ciha gera, bin textê wa de gera, derkete ji derve dora xênî gera, hinek kevir hebûn pêşa kunca wêna çû nav wa kevira de gera, nav dexil de gera, nav geyê de kê nekir karkê xuya nekir. Rabû hat kete mal da û wa dira meyzan li erdê meyzan meyzan hinek pora gur bêhna gur kir. Bêhna gur li wê dirê bû û wê gur mabûna erdê got Xwedê ji gur pêvetir nehate vê dirê. Gur kehkêm xwe. Rabû çû deriyê gur xist. Deriyê gur xist gur ring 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 derî da gur ket derkete ji derve gur tena şor bû gur guhar gur got. Got çê xweha bizinê te xêr e vê varê, xêr e çi qewmiya? Ma çi xêr e? Got te herkê bixwarina tu dibêjê xêr e. Gur got î kerkê çê? Min kerkê te nedîtina. Got wele te kerkê min xwarina. Got min kerkê te nedîtina got na te xwarina. Vir de wir de bizinê got bêjê min nexwarina. Got temam. Got siba me herna şerîat em ê herna mala malê li cem malê. Mala qene de qepa min û te de şerîetê bike hukum bike. Got bila got siba saet çend got saet heşt hazir ba ez ê werim ez temê herna mala malê. Bizin rabû hate malê ew ê şevê rabû şîrê xwe doşt û kelan û meyan kire kire stilek mast stilek mastê xweş û kire kîsekî de sibehî zû hazir kir Masekî xweş bû weke qetî dibû. Gozê baş malê re. Û gur jî rabû keta wa de de gur rût rûte bû gur tiştekî wî nebû. Li wa dira gera wa de gera got ez çi dima ji malê re te sevale herim nexweş ka. Rabû baloneke wî hebû. Baloneke wî hebû pembemoqek bû. Ew balon tijî hewa kir û dilê bi neh kirine tê de û derî girê da û ez ê ber malê re. Û sibihî zû rabû bizin hat li derî xwist saet heşt û gur derket gote gur got hazirî got a got yala bide pey meş. Û her duka berê xwe dana malê mala malê wî herine şerîet. Malê har û dûr çav akir got xwedê wê hatin. Ekîde wê ên yan wê nivişna çêkin yan wê êne şerîet û vê gaj min re tişt anîne xirat anîne. Malê cihê de kete mal da berkê xwe rast kirin û doşek rast kirin û bargeh dane ber hat gihane ber derî silav kirin malê çûne destê malê ser sera ser çava hatin derbas min kerem kim kevne mal da qela ketine mal da bizinê got amê seyda min ji te re ev ev silhaya mast aniye. Malê hat û re teliya xwe tê dikir got got heqa masê te xweş e. Û gur jî gur raşte wê balonê got amê gur amê seyda miştere ev balonê haniya. Malê halo balonê min got gur ma qey ez ê balona ma. Ez ê balona te balon min re anîne qey. Ma ez zarok im. Rabû got ka bide ma ez ê dima zarokê xwe. Malê har û esê xwe avêtî de çima gursîka malê li balonê neket. Balonê got gur bû teqa. Paqon rabû teqa. Her du lehkê li bên lehka firîn got tirq li bin bin çavê malê ket. Malê got ah çavê min o. Û bin çavê malê rabû şîn û reş bû. Û bezîna qeşayê, bezîna qepara avê dêne ser bin çavê malê heta piçekî berda ve bin çavê malê şîn û reş bû. Malê dilê xwe de got exem nake gur. Niha ji emelê te re zanim. Û xêr em hatine çê Bizinê got a min seyda welam hatine şirîetê. Hal û meseletê me ava. Ez ne li malê me gur hatiye ketiye kunca min de û her sê kerkêm kirine sikê xwe de. Malê rabû fikirî got Xwedê ez tiştê hawir gur tên. Rabû bakire sê çar zilama got ka werin. Got ka ji min re bizinê bigirin. Ji min re gur bigirin. Rabû gur girtin, dinanê gur hemû hilkirin. Ah, pê pensa. Û rabû ji cihê dinanî wî ne dengê kundira kirine tê de. Dengê kundira kirine tê de û mifredek anîn stirhê bizinê tûj kirin û gur berdan û got herne hevdû. Û herne hevdû got kî kar bê kî bila heqê xwe jê dihêlê. Û bazîna hevdû cara ewilî de hema gur xwe zir kire bizinê devê xwe kire qirka bizinê de. Dinanî nebûn. Dinanî xûnê ber avêt bû kazkazayîna şûnde ververa. Û bizin beziyê de ku strihê xwe têrekê koça lêxê ah. Û gur xwe da alîkî gur her carekî xwe zevkî dilê xwe dikire qirka bizinê de ku ku bikujê û dîsa dinanî têşan xwe da alîkî. Carekê ji nav cara bizinê xwe da alîkî û bazî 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 poçek lê xist got hah. Rabû strihê xwe zikê gur dikir. Zikê gur kir, zikê gur çiran gur go gur mu kete erdê û gurê me mir. Eywa hewlo. Kete erdê rabû gur mir, gotê gur mir zikî vebû. Meyzan her sê ke hevkî wî ne serê xwe derxistê. Hê sax bûn hê zikê gur de bû. Şengê ew serê xwe derxist, dûre pengê serê xwe derxist, dûre qar û cengê. Ew mama hate her û cem wan got kurom çûbûne kû dê? Evo kaka go wala em çûbûna mala amê xwe gur qene em kevçikê quto quto bixwên. Rabû malê hat go malê malê go bizinê go bizinê her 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 kerkê xwe ba û her kerkê xwe ha bacareke dî. Hera ba malê. Rabû bizinê abû kerkê xwe her sê anîne malê. Ewilî kirine hemamê de ber şerşokê. Taze serê wa şişt. Ew cilêl wa hemû avên cine nû li wa kirin. Û rabû şîr da wana têr şîr xwarin û sekina nav cihê wa da teebî bûn wê rojê. Ah gelekî teebî bûn. Ah. Erê bes baş elhemdulillah hê sax bûn. Û rabû ji wê rojê heta weke îro bizinê êdî nema kerkê xwe mal dihiştin. Gotê çû çêrê kerkê xwe dana dora xwe ew jî xwe nedibirine çolê. Dibirine çolê qene ew jî bi elmin. Û dem ciya xwe neçin. Û el wê derê bûm meyzan şengê û pengê û qal û cengê û mama xwe di wê derê hatin hatine çêrê min dîtin. Got silafa gelekî dana bika û silafa gelekî li bîne ra bika. Û rehmet lê bavê guhdara. Xweş bû? Gelî bînerê me yê hêja me ji bîr nekin kanala me abonîr bikin, îştîrak bikin û laykekê bidine me û cara ser jî heye wî cara ser ji bîr neke bifeelêne ji ber her em çîrokekê çê bikin bigihê te jî. Heta demekê dî jî û çîrokeke dî jî hûn dimînin di xêr û xweşiyê de. Şeva we mênê xweş. Bye.